Gelo ma divê pkk guh bide banga Ocalan? Pkk di sala 1973 de bi civîna li Tuzluçayira Enqereyê bû kom. Di 27 ê Çiriya Paşîn a 1978 de bi civîna li gundê Fîsê bû partî. Di 27 ê Şibata 2025 de bi civîna Stenbol Taksîmê xwe fes kir. Yanî pkk li Tirkiyeyê dest pê kiribû, li Tirkiyeyê jî bi dawî hat. Abdullah Ocalan ji bo Kurdan çi daxwaz kir? Di nameya Abdullah Ocalan ya ne pir dirêj de wî got ku ev li dijî dewletbûna Kurdan e, li dijî xweserî û federasyona Kurdan e. Heta got ku daxwazkirina mafên çandî ji bo Kurdan ne hewce ye. Yanî Ocalan got ku ew heta daxwaza Kurdan a herî hêsan a mafên çandî jî paşverû dibîne. Di daxuyaniyê de jî tenê du caran navê Kurdan derbas dibû. Ew jî li gel navê Kurd û Tirk hat ser ziman. Lê belê dema ku pkk di salên 1970an de dest bi rê kir, bi dirûşma Kurdistana serbixwe û azad û yekbûyî dest pê kiribû. Ji ber vê armancê bi hezaran keç û xortên Kurdistanê tev li refên PKK'ê bûn û 50,000 mirovan jiyana xwe ji dest dan. Bi hênceta ku ew piştgiriyê didin PKK'ê 5,000 gund hatin şewitandin û valakirin. Bi milyonan Kurda koç kirin, bi hezaran kes di girtîgehan de di bin îşkenceyê de seqet man. Û niha piştî 51 salan Ocalan ji bo Kurdan sifireke mezin xwest. Bijareyên li pêşiya PKK'ê. Bangawaziya Abdullah Ocalan di rastiyê de cûreyek ferman e. Ji ber ku ew serokê PKK'ê ye û PKK jî diyar kiriye ku ew ê wî esas bigirin. Lê dîsa jî sê rê li pêşiya PKK'ê hene. Yek, guhdayîna Ocalan li darxistina kongreyekê û feshkirina xwe. Du, bi daxwazên wekî bila Ocalan were kongreyê bila peyamê bi vîdeo bişîne, pêvajoyê bi hin hêceta dirêj bike û di vê demê de xwe bi hêz bike û hinek hêz bi dest bixe û pêvajoyê yek du sala baş bixe. Sê, veqetandina rêyên xwe ji Ocalan û ji nû ve berdewamkirina bi bernameyekê siyasî ya cuda. Gelo PKK dikare Ocalan red bike? Wekî mumkun xuya nake ku PKK dikare rêyên xwe ji Ocalan veqetîne û bernameyekê nû çêke. Ji ber ku PKK xwe bi temamî sipartiye paradîgmaya bêdewletiya Ocalan, zihniyetekê wê ya cuda tune ye. Ji aliyê din ve rêveberî ne di wê rewşê de ye ku karibe di riyekê nû û dirêj de xebatê berdewam bike. Rêveberiya payebilind a rêxistinê Cemîl Bayik 72 salî ye, Murat Karayilan 70 salî ye, Duran Kalkan 71 salî ye, Mustafa Karasu 75 salî ye. Êdî ne di rewşekê de ne ku li çiyan bikarin bimînin û rêxistinê birêve bibin. Karasu her dem li Îranê ye û ji aliyê pijîşkan ve tê dermankirin. Ji ber ku êdî nikarin li çiya bimînin. Yên din jî bi îmkanên ku Îran dide wan dijîn. Navên wekî Besê Hozat, Behzat Hekarî, Sabrî Ok, Sozdar Avesta tenê navên vitrînî ne, ne di formasyonekî we de ne ku bikarîbin bi rêveberiya PKK'ê bimeşînin. Nifşa berê ya mayî westiya ye, êdî dixwazin li şer derkevin. Şervanên nû tev li PKK'ê nabin, yanî di PKK'ê de krîzeke rêxistinî heye. PKK ji aliyê leşkerê ve jî qetiya ye, hemû çiyayên Bakur terk kirine, cihên xwe yên sih salî li Başûr ku dibêjin herêmên parastina medyayê yek bi yek radestî artêşa Tirk kirin. Yanî li Bakur mecalê şer nemaye. Çalakiyên ku carna bi dronekê an jî bi çalakvanekî xwekujî têne kirin dibe ku dewleta Tirk aciz bikin, lê bandora wan a siyasî û leşkerî tune ye. PKK nikarî kongreya xwe jî li dar bixe. Dawiya dawî di sala 2016 de kongreya KCK'ê hat lidarxistin. Ev neh sal derbas bûn lê nikarin werin cem hev û kongrê li dar bixin. Heta bi nêrîna vê çerçoveya Kurd jî em dibînin ku berdana çekan ji aliyê PKK'ê ve di berjewendiya Kurdan de ye. Ji ber ku çi qas temenê PKK'ê dirêj bibe, ew qas dibe komeke çeteyên çekdar ku ji aliyê hêzên neyar ve tê bikaranîn. Madem ku PKK ji bo Kurdan tu daxwazekê pêşkêş nake, heta daxwazên çandî yên Kurdan jî bêwate dibîne. Hingê ne hewceyê ku ciwanên Kurdan bimirin. Ji bo vê yekê xwe fesihkirina PKK'ê biryara herî rast e.